Dayikno, bavno, xwişk û birano, ap û jinapno, xal û jinxalno, met û xaltîkno, birazîno, xwarzîno, kurmamno, pismamno, keçmamno, dotmamno, pisepismamno, gelî dost û hevalên ku li ber ekranê rûniştine, meha rojî li ser xêrê bi rojiya we çawa derbas dibe? Piçikekî hûn bixwazin em peyamê we bixwînin, piçikekî em vê rewşê belav bikin. Ji xwe mizgîniya agirbestê ji devera Îsraîlê jî hat, piçikekî dilê me xweş bû ji bo xelkê Fîlîstînê. Ahmet Saldanlı, Roj baş kekê Mihemed, saet bi teporê xwe çêkiriye. Yaw ma tişt tu tişt ez nikarim ji we veşêrim, tu tişt ber çavê we nareve. Pir xweşik bûyî gotiye silavê xwe ji gelê Rojavayê re. Ez gelê Rojava bihejmêrim belkî heval nayê ser zimanê we. Ji kê re dişîne? Ji Qamişloyê re, ji Amûdê re, ji Tirbêsipiyê re, ji Dirbêsiyê re, Ji Dêrika Sûriyê re, ji Cizîra Sûriyê re, ji Kantona Kobanê re silavê xwe dişîne Amed Saldanli. Di xortên delal sûretê wan hatiye, yek Drogbayî yek jî Schneiderê gotiye dilê me bi Rojavayê re ye, ev xortên delal îşallah bibin futbolîstên navdar. Tiştek bala min dikişîne, min vê sibê ji hevalê xwe jî pirsî, ka bila ew sûret bê ser ekranê ez ê pirsekê ji we bikim. Di nav di nav tîmên Tirkiyê Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzon ev tîmên mezin de. Gelo futbolîsteke kurd heye ku dilîze? Got hebe ji kerema xwe û min karin bidin bihîstin. Di qada futbolê de kurd ne jêhatî ne, îmkan û derfetê wan tune ye. Yan heye dilîzin, hayê min jê tune ye. Ji kerema xwe hûn karin min bidin bihîstin. Ez gelekî spas dikim ev du sê roj e ev hiş, ev pirs ketiye hişê min. Amir Elî, Sibha te baş kekê Mihemed û ji TRT şeşê û hemû xebatkarên programa Dengê Sibê re. Ez ji te xeyîdî me tu peyama min naxwîne. Hem jî ji Qesrokê ji Herêma Kurdîstana Iraqê şandiye silavê min ji bo te yê serkeftinê ji bo programa te dixwazim. Biraziyê min Rehwan sûretê wî min ji te re şandiye tu çima nayni ser ekranê hevalno ji kerema xwe gona hazir bijî hazir bikin bila heval dilê xwe ji me nehêlin. Abdullah Gergîn Birayê Mihemed sibha te bi xêr. Silav û rêzê min ji te re heye. Navê min Ebdullah e. Ez Talatî me. Way gundekî navdar e Talatî ez baş nas dikim. Ser sera ser çava birayê delal. Û ez niha dibêjim min do nivîsandibû ji te re ez ê têkevim KPSS'yê. Ez ranazêm heya wextekî ez dersa xwe dişixulim. Got dayika min şikriya ban min dike dibê were were xeberê Mihemed derket ez dikim nakim ez nikarim dersê bişixulim. Xaltîka şikriya tu çi ji vî lawê xwe dixwaze bise bila belkî bibi karmendekî dewletê. Şixulkirê xwe delalê ber dilê xelkê ye. Bila temaşevanê me piçikekî heyamekê ji me dûr bikeve. Xaltî tu me temaşe bik dev ji lawê xwe berde, ders dişixuli. Nîvê şevê dersê dişixuli ma dibetile diwesti. Ji kerema xwe dev jê berde. Lê belê Ebdullah te jî gotiye kêfa me gelekî ji te re tê. La bira ma ez niha nizanim çawa bikim. Te sûretek ji xwe ji me re şandiye gotiye min sûretê xwe ji te re şandiye. Ev sûretê biçûkaniya min e. Ka em jî bibînin ez û birayê min Kanîwarek gotiye naveke gelekî delal. Ez silavê xwe ji kalkê xwe yê Îzmîrê Şêx Elî re dişînim, destê wî radimisînim. Silav ji we re gotiye sûreteke gelekî delal. Piçûkaniya xwe de tu gelekî xweşik bû, stara Xwedê li te bû. Niha tu çawa yî ez gelekî vêna meraq dikim. Te silavê xwe ji kalkê xwe yê Îzmîrê re şandiye, kalkê min jî li Fafê ye. Ecû Yûsif e piçikekî bêhna wî teng e. Ji kerema xwe em jî karin silavê xwe jê re bişînin em gelekî spas dikin. Abdullah Yilmaz, El Kercosê xebatkar im sibha te bi xêr birayê Mihemed. Xwedê alîkarê Filîstînê be birayê delal. Mizgînî hatiye îşallah Filîstîn devera Xamas û Gazze jî li Xezzeyê wê agirbestek bê îlankirin. Civata Wezîran a Îsraîlê ev yek qebûl kiriye. Ev mêrxas navê wî Loqman e xortê gundê Ereban e gotiye. Hevalno gelo we hazir kiriye Abdullah Yilmaz sûretek şandiye. Stara Xwedê lê bi hesp li ser boxeyekî siwar bûye me ew fêm nekir em gelekî spas dikin. Kaniya Xama silav birayê Mihemed daxwaza serkeftinê ji bo Kobanê, kantona Kobanê dikim em gelekî spas dikin. Helîn Orhan sûretek ji me re şandiye na nav heye Helînê te ji ku şandiye ew jî tune ye lê belê xaltîka me ji bo xatirê xaltîka me eger hazir kiribin hevalê me em dixwazin sûretê xaltîka me jî Bînin ser ekranê, xweş jî nehatiye xuşandin xwişkê, lê belê ji bo xatira mero xwe didi ber satira, ev dîmen jî min xwest ez parve bikim.